Serokê Giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu serdana Serokê Giştî Partiya Dahatû Ahmet Davutoğlu kir. Li ber deriyê navenda Giştî ya Partiya Dahatû, Davutoğlu pêşwaziya Kılıçdaroğlu kir û paşê her du serok pêk ve ji saetek û nîv zêdetir civiyan. Efendim bir kare alabilir miyiz? Kılıçdaroğlu û Davutoğlu piştî civînê derketin beramberê çapemeniyê û daxuyaniyekdan. Kılıçdaroğlu li ser rewşa dawî ya Tirkiye sekinî û vekişîna keştiya Oruç Reis rexne kir. Serokê CHP kısın xwe wiha domand. Oruç Reis gemisi neden çekildi Antalya limanına? Keştiya Oruç Reis gelo ji bo çi pajda ve keşiya bendera Antalyayê. Wezîrê derveyê vî welatî qaş û gotibû ku not roja keştî dê li ser karê xwe bimîne. Ji xwe bipirsin, wesa negot? Ê ku not roj temam nebûn, pajda ve keşiya. Rastî li vî welatî da kî wezîrê karê derve ye nediyar e. Gelo İbrahim Kalin wezîrê derve ye, Mevlût Çavuşoğlu wezîrê derve ye, an Hulus Akar wezîrê derve ye. Kî ji wan wezîrê karê derve ye nediyar e. Serokê opozisyonê Kılıçdaroğlu û Davutoğlu di qesadanên xwe da li ser siyaset û dîplomasiya desthilatiya Tirkiye jî sekinîn. Her du serokan jî ragihandin ku êdî li Tirkiye siyaset xetimiye û ev desthilatî nikare pirskirêkan çareser bike. Serokê Partiya Dahatû Davutoğlu bal kişan ser dîplomasiya Tirkiye got ana dîplomasiyeka winda bikin tê temeşandin. Türkiye'nin politikası ne kadar haklıysa ve donanma... Siyaseta Türkiye siyaseteke mavdar e. Dîsa çalakiyên artêşa me ya deryayî jî ew qas xudanê maf e. Lê mixabin li beramberî vana dîplomasiya me jî ew qas xelet e. Heke ku di siyaseta derveyên ku dest didin we û yên ku dijî we derdikevin hûn baş ji hev cuda nekin, hûn nikarin serfiraz bin. Temaşe bikin, Amerîka û Rûsya dijî hevin. Lê li rojhilata Deryaspî da Amerîka, Rûsya û yekêtiya Ewropa hatin bihev. Pêwîst e ku desthilata Tirkiye viya jî xwe bipirse. Li Tirkiye di navbera partiyên ku di nav îttifaka komarî da cî digirin û partiyên ku nêzîkî îttifaka netewî dane di nav rageşiyeka mezin dane. Di vê hevdîtinê da her du serokan jî peyamên rakirina van rageşiyan derxistin pêş. Eyüp Demir, Deng Amerîka, Enkere.